Ku sala 2009an dîsa ev gotarên min ê dîsa qerfî henekî bi navê Koçername dîsa li Stenbolê derket ji nav weşanên do. Navê wê Koçername ku çima Koçername niha ez bi xwe hemû nivîsên jî ez teyî weke nameyek ji xwe Yanî ez bawer dikim her nivîskar jî ji xwe dawiya dawî de nameya xwe dinivîsîne. Tiştek ji xwe dinivîsîne û ber bi xwendevanî vedişîne û rê dike. Bi kurt û kurmancî a min koçernameyek e. Li ber peravê gotinên pepûk û birîndar ên ku êş û elemên xwe ji hev re vedibêjin kon vedidim û xwe davêjim ber bext û torê wan. Gotinên fêris ên ku rengê qehremanên bênav vedihûnin carna rehma xwe bi min tînin, wekî mêvanê Xwedê min li ser text û dîwanên xwe didin rûniştandin, carna jî li ber devê deriyê xwe heta banga şeveqê disekinîn û awirên min ên bêndewariyê ji xwe re dikin dixin sinc. Erê min got, a min koçernameyek e. Gotin wekî xalxalokên biharê li hewa dikevin û li ber ewrên fikrekê dibin hevok. Hevok hêdî hêdî destê hev digirin û heta ku kaba wan biqerime dikevin govendê. Xwêdana ku ji wan hevokan diçe dilop bi dilop dikeve ser qaxiza nameyê. Belê min got a min koçernameyek e. Nameyên min carna dibin çîrokên mirinê û ber bi jiyaneke nenas ve dibezin, carna dilopên trajediya civaka me di nav tevna xwe de dixin ken û tiqetîq û dibin mêvanên dildar û fêmdaran, carna jî hin gotinên pizot datînin ser dawa xwe û ber bi tax û kolanên tarî ve dimeşin. Dema ku xwêdana hevokan dikeve ser nameyê, rihê min, dilê min diperpite. Ji ber ku name temam dibe û hêdî hêdî ji peravên min vediqete û pêl pêl digihîje ber peravên we. Ez xulam min got a min koçernameyek e. Nameyên min li ber peravên we dikevin destê hev û ji bo xatirên çavên we bi şev û roj govendê digirin. Hin ji wan nameyan carna di dilê we de ji xwe re zozanên honik ava dikin, carna jî bi paş ve vedigerin û ji bo ku layiqî awirên çavên we bibin xwe ji nû ve diwelidînin. Ez gorî min got a min koçernameyek e. Nameyên ku digihîjin ber peravên we heke ku bi dilê we be, heke ku çirûskek dabe şev û rojên we, Hûn jî bi tilîliyan ve, bi qewitiyên nas û dostan ve bi xêr û silamet dişînin ber peravên din. Ew jî ber bi peravên dîtir ve dişînin. Ez benî min got, a min koçernameyek e.